Di dilê min de kelecaneke nedîtî, li ser lêvê min navê te rê ber bi te ve dirêj dibe. Di her kêliya jiyanê de ez te dijîm. Dilê te bi agirê dilê Mazlûm li Qere Qoçanê lê dide. Dilê min di devê min de dibe helbesta dawî ber bi dilê te ve diherike. Hesreta me. Hesreta me di bêrika çênikekî 17 salî de xwe li parka Newala Pêrê digire. Em dibin ba. Em dibin ba û pelên daran direqisînin. Carna em dibin rêya Gaxnûtê, carna dibi Zelxidir, carna dibi Karsî berê xwe didin çiyayê Korbowe. Carna em li parka Newala Pêrê dibin çayek li ser lêvan têne vexwarin. Girav, feryad, mordem û çavên te. Ew çavên te yên xezalî, di nêrînên te de wateyek kûr, di sekna te de bedewiya zelgulekî. Porê te têlên tembûrê li kada evînê govend digire. Lêvên te lerzok, destên te germahiya rojê, bazenda ji moriyên qaxibo dest dike qirika veqetînan. Veqetîn duqatî dibe. Em digîne hev, şa dibin, melûl dibin, asê dibin, xemgîn dibin. Em li kada Mîhrîcanê dibin straneke evînê, rind birin ha rind birin, şêrîna dilê min birin. Di ser gunyan de kaş kirin, yaro yaro rind birin, Çewlîgê derbas kirin, delala dilê min birin. Saet nîvê şevê, berê min li Mûzirê, tarî ye, zila mat e. Ji dûr ve çiyayê Sawe, çiyayê Çilsiwaran xuya dikin. Çavên te li dû min xwînî dibin. Rê li pêşiya min dibe mar, fetil dide xwe. Dişele di nav çiyayan de. Şev bi ava Mûzir dibe yek, deng dide çiya. Çiya dibe helbest, helbest dibe tu. Di nav şînahiya daristanê de darek hişk. Bi hêsirên çavên min digirî. Dike hewarî, tevî dilê te erd û ezman dibihîze. Hêvî xwe dispêrin jar û Ana Fatmayê. Ana Fatma dibe çare ji hêviyan re. Li Halvoriyê em dibin parçeyek civîna 37an. Besê dibe şahîdê evîna me, Zarîfe dibe şahîdê eşqa me, Elîşêr dibe şahîdê hêstirên çavên me. Pîr Sey Riza mara me dibire. Em dibin yek. Navê evîna me ji Newala Seyxan û hetanî jar û dizgûn û bi şeş tîpên zêrî li ser koyê Mûzirî tê nivîsîn. Bi şeş tîpên zêrî li ser koyê Mûzirî tê nivîsîn.